Daxuyanî ji bo raya giştî, piştî ku aloziyên Sûriyeyê 2011 de dest pê kir, çeteyên radîkal bi navê El Qaîde û El Nusra ji valahiya desthilatdariyê sûd wergirt. Di 2012 de bi taybet li Sûriyeyê û Iraqê li beşekî fereh a Rojhilata Navîn ev komên çekdar derketin holê û dest bi êrîşan dagirkeriyê tolankirinê kirin. Bi kiryar û tevgerê van çeteyên DAIŞ'ê re xwe îlan kirin û dest bi êrîş û komkujiyan kir. Êrîş û komkujiya herî mezin a DAIŞ'ê di sisî Tebaxê 2014 de li Şengalê li ser civaka Êzîdî pêk hat. Êzîdî vê komkujiyê weke fermana 74an bi nav dikin. DAIŞ ev êrîş ne tenê wek dagirkeriyekê leşkerî, wek siyaseteke jenosîdî ya bi pergalê bi armanca tunekirina civaka Êzîdî ya Kurd pêk anî. Nêzîkî 7000 jin, zarokên Êzîdî hatin revandin, bi hezaran jin destdirêjiya cinsî hatin. Lê bazaran wek kole hatin firotin. Neçar man ku bibin misliman û bi mehan îşkenceyên giran li wan kirin. Hîn jinan jî ku nayên dilgirtin xwe kuştin. DAIŞ ne tenê mirov, di heman demê de baweriyên Êzidiyên jî hedef girtin. Parêzgeh û ziyaretên ziyaret û cihên îbadetê hatin hatin wêrankirin û deverên pîroz hatin talankirin. Em weke gelê Kobanî di salvegera vê komkujiyê bi êş da hemû şehîdên Şengalê û lehengên ku ji bo rêzgariya Şengalê canê xwe feda kirin, şervanên HPG, YJA Star, YPG û YPJ û şehîdên Şengalê bi rêzdarî û minnetdarî bi bêr tînin. Weke ku li Kobanî vîna jin li dijî tariya DAIŞ'ê serkeftinekî dîrokî bi dest xist. Li Şengalê jinên Êzîdî bi avakirina TAJÊ û YJŞ'ê bersiveke herî xurt dane fermanê. Jinan jinan bi rêxistbûna xwe îspat kirin ku tolhildana herî mezin avakirina jiyana azad û pergala xwe yê rêveberiyê îro jî êrîşên li ser destkeftiyên şoreşa jinê û gafên gafên li ser civaka Êzîdî berdewam dikin. Em ji bajarê Berxwedanê, ji Kobanî bang li hemû rêxistinên mafên mirovan û sazî û destgehên navdewletî dikin ku vê komkujiyê weke komjiya tomarê jenosîd bi fermî bênase û kujerên hesab bixwazin. Em carekî din diyar dikin ku parastina Şengalê û parastina destkeftiyên şoreşa Rojava, parastina rûmeta mirovahiyê, heya rêzgariyê dawiya jinan civaka Êzîdî ya dest tarîtiyê da. Têkoşîna me weke bajarê Kobanê wê her dewam bê. Bijî berxwedana Şengalê, bijî jinên azad, jin jiyan azadî.